He kovan baqî nivîsî, şev nivîsk. Wexta ciwan bûm gotinên min pîr bûn. Piştî ez pîr bûm gotinên min ciwan bûn. Min xwe li hundirê kitêbxaneyê li pişt masî hiştiye û çûme seyr û sefera wê dinyaya zemên hîn xwe negihandiye. Zemanên kevinbûyî li pey min rêz bûne lê hîn min xwe negihandiye destpêka ez li wir, li kitêbxaneya xwe li pişt masê li benda xwe me. Hîn ji seyr û seferê nehatime û li vê destpêkê pêrgê xwe nebûme. Li vir im, li wir im, ne li vir û wir im. Zanim tu çûyîn min bi şûn de venagerîne. Dîsa jî ez ê li benda xwe bim, belbî bêm, belbî rokê bêm. Belbî rokê berî royê hilêm, ji pişt çiyayê rêka bilindû bêm, bêm û xwe hembêz bikim bi hesret, bi êlm bê. Rokê seyf û sefer vegerê biqede û terqîna derî awirên min ji ser masî bîne devê derî ez ê li nava çavên xwe binêrim û bêjim, Siya te hebe tu jî gemarî yî wekî dinyê, wekî hebûnê, wekî vî min ê li vê derê. Siya Clyre Kegan dibe erdê şîn, şînbûn ji Îrlandayê dimeşe û tê daxilê bêwelatiya min dibe. Bê zanîbe maseya min welatê min e û ez welatê welatê xwe me. Rûyekî şînbûnê tim esmer e li welatê min, Clyre Kegan xanim. Clyre Kegan bi mehcûbiyeta hemû nivîskarên çîrokbêj li min dinêre. Şewqeta diya kurdan dengê xwe dide gotinên min. Destê te dike di bin çengên te de bifetise ezbenî. Bê li vê di wêne de serdestiyeke ebedî, destê Clyre Kegan di bin çengan de xeniqî. Hevokên wê yên şîn bêhn dikim. Ji dêvla gulan bêhna şikestina çax û serdeman jê tê. Rûpel bi tilîkên min re werdigerin wekî serdestiya nivîskarên çîrokbêj. Hîn ji seyr û seferê venegeriya me û min xêrhatiniya xwe nekiriye. Loma hêrsa xwe bi ser Clyre Kegan de dirijînim. Siya te ketiye ser kitêba te û kitêb wekî siya te gemarî bûye. Dengê Clyre Kegan di qêrîna jinên Îrlandî de bêdeng dimîne. Roj li hundirê kitibxaneya min hilnayê, şev ranazê û şingeşinga şûrên galyayiyan ji guhên min û zinarên welatê Kotmenc kêm nabe. Dengê Ahura Mazda ji nava rûpelên Avestayê tê. Hiş, serê xwe ji ser kitêbê raneke kovan. Heke tu serê xwe rakî û li derve binêrî, tu yê zanîna kitêbxaneya heşê xwe gişkî wenda bikî. Dibêjim newêrim serê xwe rakim û li Angra Manyo temaşe bikim. Kitêbê li ser masê serê xwe jî li ser kitêbê dihêlim û radibim li hundirê kitêbxaneyê dinêrim. Ditirsim rûyê jiyana derve li hundirê kitêbxaneyê bibînim. Dîtinê winda dikim, di windakirinê de siya rû dibînim. Û çavên min gemarî dibin. Bi çavên gemarî li xwe digerim, xwe nabînim. Bi bêdengiya jinên esmer diqîrim, ka di kêjin eynikê de me. Wext tune li eynikan bigerim. Ne di xema eynikan de me. Go rabin di hundirê xwe de li min bigerin. Eynikan ez winda kirime, min di eynikan de xwe winda kiriye. Îro qet nepeyivîme, bêdengiya min qet tiştek nenivîsiye û te ev nivîs qet nexwendiye.